Ez Sûr, Sûrên Amedê. Ez şahid im. Roja 24 09 1996 bû. Me cilê qalind ji hevalê xwe xwest hevala got em îla derya bişkênin falan. Kirine me got na derya neşkênin. Çi se em evê li vê derka bira zerara me zêde li hevalê din ya zê ewk nebe. Em te bira bi me tenê ra bimîne bira zêde nebe. Ma uca îna dir xeberî dane kenê ma vanê go ma ew bikerê sirgûn bikerê. Cezaevine gitmek mümkün değildi zaten. Şevket Kazan gelmişti Adalet Bakanı. Çünkü bu katliam yani yakın dönemin devlet eliyle gerçekleştirilmiş en büyük katliamıydı. Va hebîke çinarî va cenazaya xwe berda ma va ma goş ma goş cenazaya xwe biyare aşkî biyarkî. Ma şî wica ceneza nêda ma. Va ceneza ew ya sax va ma nêdanî. Ez derî, deriyê girtîgeha Amedê. Ez şahid im. Ez dibêjim kes ji min hez nake. Ji ber ku ez bi ser riya wan de têm girtin. Wextê ma ew kira vetî, giriş qabînî ra vetêne. Yanî ewca korîdorê însanî viraştbî. Nat û wetê ewkê esker bî, polêsî bî, îtirafçî bî. Her gujan sopeyke îna dirbî ma verê kamcî rê vertê ra Coy de dayne ma ro bê sopan heta ma ardê teber. Düşünün yani koridorda şöyle durmuşlar şöyle düşünün. Şurasını koridor diye şey yapın. Şöyle durmuşlar üstte kafalar eller şöyle eller aynen şöyle e, duvarın dibine yaslanmışlar. Çivili sopalarla çivili sopalarla ellerine vurmuşlar. Derdê ma ser ma ser ma.